Tevgera Hîlala Zêrîn bi hevkariya Navenda Çand û Hunerê ya Herêma Feratê paneleke ji bo çandê û Rêber Apo li dar xist. Bi dirûşmeya Bi çanda xwe em ê Rêberê xwe azad bikin paneleke diyalogê li ser çand û tecrîda li dijî Rêber Apo li Kobanê hate lidarxistin. Panel bi beşdariya endamên Tevgera Hîlala Zêrîn, Navenda Çandê û nûnerên sazî û desteyên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Feratê li hola civînan a Encûmena Rêveber a bajarê Kobanê hate lidarxistin. Piştî deqeyeke rêzgirtin di panelê de du mijar hatin şîrovekirin, ew jî li ser çand û Rêber Apo û bedewî û etîk û estetîkê bûn. Hunerê li ser seroketî em biaxivin, mumkin e em bi rojan jî. Gelekê dibistan her kes di cîhanî pê muterefe, yanî wan jiyana xwe di wê derê de dît. Bi rojane em bibêjin jî dawî li gotinên ku em ser seroketî bikin tune ye. Ji ber ku serok rastî quwet û hêz da jinê. Ê ku di dinyayê de kes dewa heqê jinê nekir kesek tune bû. Ji ber seroketî tenê heqê jinê kir. Em jî dibêjin dema ku tu dibêjî ku em ez jinê biparêzim wê em jî bi rojane çalakî xwe civînê xwe li dar xînin û em ê pê ewa te kevin pê berxwedana te kevin ku tu çawa te bi hezaran mirov li du xwe afirandin bi hezaran kesayet dane naskirin ku çawa xwe biparêzin. Dibe yanî wetê ku em dibêjin Rêber Apo deger da jinê, da gelan, da netewan. Wetê ku rêberekî wekî Rêber Apo hîro ku dîlgirtî ye. Dibe jin bi hemî wesîleyan, bi hemî têkoşînan bi jin li xwedî li nirxên Rêber Apo derkeve. Panêla li dar xe, çalakiyan dar xe ji bona ku bersifa dewleta Tirk, ji bona bersifa faşîsma dewleta Tirk jin kanibe çiqasa di riya hunerê de, di riya komxebatên xwe re, di riyan çalakiyên xwe re ji bona berxwedaniya zîndanan ji bona ku Rêber Apo em fîzîkî yên nêv xwe de azad bibînin. Di Kurdistanê de jî berî berî dewleta Osmanî.